Hêzên Sûriya Demokratîk li gundewarê Başûrî Kobanî qonaxa duyemîn ji rêzgarkirina gundewarê Başûr ragihand. Ev operasyon bi daxuyaniya ku hate xwendin ji aliyê berdevkê Hêzên Sûriya Demokratîk Talal Silo bi beşdarbûna nêzîkî 1000 şervanî lê gel alavên şerriyê giran. Di daxuyaniya de hatibû hêzên Qesedê sozdane ku ew ra nawestin ta ku şibrek zemîn dibin kontrola çeteyên Daişê de heye. Ji ber wê jî wan ragihand gundewarê Sirinê ya Başûr herêmeke leşgerî ye û banga sivîlan kirin ji bo ku amade bin û pêşgiriya vê hêzê bikin. Piştî ragihandina operasyonê bi çardemêjmaran, şervanan êrişî gundê Mugreb tên kirin, piştî ku nêzîkî 10 gundan li wê deverê dorpêş kirin. Di encamê de şerr û berçûn qewimîn. Ji aliyê xwe ve hêzên Qesedê ji Qelat Necm li Başûrî Sirinê wargehên Daiş bi çekên giran topbaran kirin. Û hate ragihandin ku ziyan gihîşte çeteyên Daiş û wargehên wan. Li aliyê din firokeyên hevgirtina navdewletî wargehên Daiş li Başûrî Qelat Necm û sed tişrîn bi tundî topbaran kirin. Tê zanîn ku armanc ji vê operasyonê ew e rêzgarkirina pirra tişrîn li ser çemê Ferat ta ku rê li pêçeteyên Daişê werê girtin û bêhêsanî derbasî Minbic û Cerablûsê nebin ji paytexta rêxistina Daiş El Raqqa. Lê gorî hin pisporan di umûrên leşgerî da ku rêzgarkirina pirra tişrîn wê hêsaniyê bide operasyona rêzgarkirina her du bajarokan Cerablûs û Minbicê. Hêjayî gotinê ye ku hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê yên ku beşdarin di vê operasyonê da pêk tên ji artêşa şoreşgeran Yepeke, Yepeje, Tûgeya Rêzgarkirinê, Kete Eb Şems Şemel, Encîmana Leşgerî ya Siryanî, Hevgirtina Tûgeyên El Cezîra, Hevgirtina Kete Eb Furat Cerablûs. Welat Bekir, Orient News.